Jiyanek ku di ber kêşana wêneyan de hatî terxankirin. Wênekêşek ku bi salan e şahidiya şîn û şahiyên miletê xwe dike. Wênekêş Ramazan Îmraxê ku li Cizîra Botan dijî, 42 sal in wêneyan dikêşe. Mekîneya xwe ya wêneyan kiriye rêhevalê xwe û kêliyên demê yên balkêş, rengîn û cewaz nemir dike. Wênekêşê ku bi hezkirineke mezin wênekêşiyê dike, dibêje ew hewl dide hemû rengên jiyanê di wêneyên xwe de nîşan bide. Ramazan Îmraxê ku bi salan rojnamevantî jî kiriye, dide zanîn ku wênekêşî di hevîrê wî de heye û xwe wisa pênase dike ku dibêje ew ji bo ku bibe wênekêş hatiye dinê. Min gelek hiş resmot kiro, wele fotrafot kiro, wele hino resim dikişand wele seyrowot kiro û 1979 de min gê mişwara mekîne kirî û Cizîrê de resmê renklî nebîn. Kek Misêbînî resmê renklî nikanî Misêbînê me robî ser xwe em pê re anlaşmiş bîn. Me ondan sonra me resim resim dikişandon parka Cizîrê we de birca belek. Îcar vîyê henê jî me resim rêdikirin wê dêmî zemenî. Yo şima ra renklî ganî Cizîrê Cizîrê tê de got ev resim renklî ye şaş dibîno. Wele keyf we de to yenê Cizîrê de renklî resim kişandî ez bîm. Û ew severî nêzîkê 40 sala ez vê îşî dikim, ez hê jî dikim. Wênekêşê bi ezmûn niha xaniyê ku zaroktiya wî tê de derbas bûye de ji xwe re atolyeyek amade kiriye û wêneyên ku dikêşe di vê atolyeyê de ji aliyê wî ve tên çarçovekirin. Di demên dawîn de jî êdî hewl dide ku dîmenên Cizîra Botan ên bedew û wêneyên avahî û kesayetên dîrokî yên çand, huner û rewşenbîriyê bi şêwazên cewaz bîne ber hev û bide nasîn. Îmrax dibêje peywira her welatiyek e ku li dîroka xwe xwedî derbikevin û bidin nasîn. Tu diçî kîj dewletê yên ecnebiyo bê, yên Orta Doğuyê bin, yê Orta Asyayê bin, hemî dewletê dinyayê tu çîn loqantê we derê we de hemî resmê dîroka we loqantê we vene cihê we vene. Çira miletê me yê Cizîrê û yê Botanê û yê miletê Kurda de me jî divê ev tabloyên henê dîroka me mala xwe ve bikin, loqantê xwe ve bikin, îca îşê xwe ve bikin. Ez ser vê vê karî dikim. Bi divê şûna resmê polîsê ji me ne lazim e. Resmê başka dewleta yê res manzara ji me lazim Ji me re dîroka min lazim e. Resmê spehîtoya çiyayê me, spehîtoya şehrên me, spehîtoya dîroka me. Miletek tê vê din dikana me de bêje pîrekê kî ne, bêje pîrekê mala Mîr Bedirxan in. Çavê we geş dibe. Wele keyf we tê de bêjin helo. Ev heqeten ya Mola Bedirxan e. Bo bola Mola Bedirxaniyan e. Tarîqa filan derê filan derê ev resmî hatine kişandin. Wele keyf we tê tê. Nîko bêjim Xwedê ev min nîko zanî ev tişta Beze dibêje ev cezîr wek gemî ye, ev şinikurê zîrê av diftirê. Wah! Bi xev ço ev resm kî de peyda ke me nazanî. Wele keyf we dibe. Ramazan Îmraxê ku wênekêşî bûye parçeyek ji jiyana wî, niha dixwaze wêneyên xwe yên bijare berhev bike û di avahiyek dîrokî ya Cizîra Botan de pêşangehek a wêneyan li dar bixe û bi vê yekê jî berhemên xwe bigihîne hawirek berfirehtir. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Cizîra Botan.